خولا فێرکردنا karên destî ew taybet durustkirina çanta bê ku amîrên karebe bi kar bînin. Kerestên serekî ji derzî û qumaşî pêk hatiye û her jineka beşdarî evê xolê bît wê çantên destkir durustketin û li ayîndekê nêzik dê bîte dahatek ji bo zaroyên wê. Bi giştî ew jinên beşdar bûn qurbaniyên şerî ne yan ku mêrên wan hatîne kuştin yan bêserûşînkirin. Lewma ew vê xolê bi xwe derfet zanin ku li paşa rojê bikene dahatek ji bo zaroyên xwe. تعليم النساء على Em rabûyine bi fêrkirina jinan li ser çewaniya durustkirina cantan da ku li ayendê bibte jêderê jiyana wan. Çîna me jêgirtî ku beşdarî vê xolê bibin, bêjin û jinên berdayî ne. Em gelek giringiyê bi karên destî didîn. Noker lê nêrin ev jine wa canta durust dikit bi destî. Ev çende bo wan jinan dê bibte weke projeyekê ku rojane cantan durust bikin û bifirûşin. Ew jinên beşdar bûyî wesa dibêjin ku giring e evcore xole bi wan bihêne vekirin û ji ber ku texa bîjinan û ew jinên bûyne qurbaniyên şerî nûke hatîne piştguhavêtin û harîkariya wan wek pêdivî nahête kirin. Ev projeye dê me fêrî gelek karên destî kit wekû hîn dizanin em bi giştî li malê rûniştîne û me çi kar nebûn, niha dê bi xwe derfet zanîn û dest bi kar bîn û dê canta çêkîn û dê li ser karê xwe berdewam bîn. Bi giştî baredoxê bîjinan gelek yê nexweş e. Lê her baş e nûke beşekî rêkxirawan karên wesa bû me vedikin û giringiyê bi taxa bîjinan didin. Eger ev rêkxirawe neban, jiyana me da gelek bi zehmet bît. Piştî dawî hatina evê xolê helsengandin dihête kirin ku kîjan jin pitir şiyanên evîkarî hene. Bi goreyî şiyanên evê rêkxirawa ev xole vekirî, dê projeyekê biçûk çarçovê evîkarî da bo wê jinê hête vekirin. Kawa Emer Dengê Emerîka, Mosul.